Parlamenterê Kurd Jiyan Omar ji Berlînê ji Almanya li gel min e. Kek Jiyan bi xêr hatî, dema te xweş be. Êvar baş kek Dilbixwîn ji te re û temaşevanê hêja re. Baştir. Xeter li ser kê heye ku ji Almanya bê derxistin yanî koçber yan jî penaberê ku Sûrî ye û li Almanya serî li mafê penaberê daye? Bi rastî biryara yekem ya hatiye standin piştî ketina Beşar el Esed ew bû ku ev melefê penaberê ê ku nû gihiştibûne Almanya di va çend heyvê çûyî de rawestandine heta mêzên bêka wê rewşa siyasî li Sûriyê bi ku derê ve herê. Lê niha em dizanin piştî şeş heft heftiyê dî Hilbijartin li Almanya ne ji ber wilo gelek partî niha vê mesela penabera dikine mijareke siyasî lê ti biryar niha nîne ez bawer nakim ji beriya hilbijartinê Almanî ê 23 heyva di doa wê werine raxistin ti kes werê ti biryar werine standin di heqê penabera de tişta a ku hatiye standin dibêjin em dixwazin ku xelk Bi biryara xwe vegerine Sûrî ê ku bixwazê vegerê Sûrî wê arîkarîke aborî bistênê şixulê 1000 Euro lê ti kesî neçar nakin ku ji Almanya derkevê. Lê tişta ku ez dixwazim bêjim wê siyaseta Almanya a penaberiyê wê helbet werê guhertin piştî hilbijartinê 23 heyva di doa. Ji ber çi? Ji ber ku rewşa siyasî li Sûriyê hatiye guhertin di Ewropa bi xwe de li Almanya bi xwe de mijara penaberiyê bû mijara sereke. Kak Dilbixwîn tu jî dişopînî tu dizanê ku partiyê siyasî ne bes li Almanya li seraserê Yekîtiya Ewropa mijara penabera kirine mijareke sereke di hilbijartina de. Gelek kes hene li vê derê dibêjin gelek penaber hatine divê rê werê girtin. Ji ber wilo wê her biryar werê standin. Ez di texmîna min de weke xwendina min ji meselê re ew kesê ku li vê derê na kar nakin jiyan meşakilê wa hene ew wê bêhtir xeter ser wa hebê ku ji Almanyê derkevin piştî ku rewş li Sûrî werê zelalkirin. Baş e, 1000 Euroyî dide Almanya yanî meqûl e ye meselen yek ji bo hezar yanî bibêje ez ê vegerim 1000 Euroyî bide min 1000 Euro tiştekî mentiqî ye li gor nerîna te ku hikûmeta Almanya bide her penaberekî ku bi dilê xwe vegere Almanya vegere Sûriyê? Ne di baweriya min de û di baweriya partiya min de jî ev ne tişteke di cihê xwe de ye û wê nebê sedem ku xelk dev ji Almanya berdin. Partiya min û ez dibêjim divê bêhtir hinekî weke fleksîbîlîtêt yanî hinekî bêhtir sistbûnek hebê di aliyê çûn û hatina va penabera di Sûriyê de ji ber ku heger ev penaber Karîn herne welatê xwe bimêzênin, mêzênin bê li wê derê rewş aramî çêbûwe, cihê xwe dikarin li wê derê çê bikin, vegerine welatê xwe, wê bêhtir arîkar bê ku xelk vegerin. Ji ber ku niha ê kesê penaber bê çê nabê vegerê Sûriyê û ê ku vegerê Sûrî nema çê dibê vegerê Almanya mafê penaberiyê jê distênin. Ez dibêjim di wî warî de wê bêhtir karibê arîkar bê ku xelk vegerin wexta ku herne li welatê xwe mêzin serdanekî di doa û zanibin wê karibin li wê derê tiştekî ava bikin. Kak Dilbixwîn tu bidêm derfetê ez bênime ziman jî serdana Wezîra Derve ya Almanya Annalena Baerbock bo Sûriyê bi rastî gaveke gelekî girîng Baş e lê ez ê tiştekî din bêjim kak Jiyan. Meselen tu parlamenterê Partiya Keskanî Baerbock li Sûrê bû, li Şamê bû. Piştre Baerbock hevpeyvînek li gel medyaya Almanî kir. Min hemû dît gelek kes rexneyan dikin. Dibêjin çima Baerbock li gel Kurdan nekete pêwendiyê. Meselen Wezîrê Derve yê Fransa li gel Fermandarê Giştî HSD bi telefonê axifî li gel Mezlûm Ebdî. Baerbock tenê hate Şamê û vegeriya Almanya. Spas ji bo vê pirsê, ji ber ku bi rastî pirseke giring e. Em di Partiya Kesk de jî em li ser de axivîn, taybet min namek jî şiyande ji wezîra me ya derve re Annalena Baerbock re di vê derbarê de. Ji ber ku ez dixwazim bênime ziman ev gaveke dîrokî ye ku wezîra derve ya Almanya piştî Rejîma Esed diçê Sûriye. Ti hazirî gelek nehate kirin kak Dilbixwîn ji bo ji vê serdana hinê re. Ew bi taybet ev serdan Annalena Baerbock û Almanya dixwestin derfetekê bidine miletê Sûrî bêjin heger we xwest hûn dewleteke demokratîk ava bikin wê danûstandinê me bi we re werine guhertin. Û Annalena Baerbock anî ziman jî ku mafê Kurda sereke ye. Heger mafê Kurda û cihê pêkhatiyê dî di Sûriye de pêşeroj de nebe, wê ev cezayên ser Sûrî wê nerabin kak Dilbixwîn. Em dizanin ne bes Ehmed Şer'u HTŞê karîbûn rejîmê bidine erdê ev zêdeyî 10 sala ye. Ev ceza zanksiyonê ê Ewropa û Amerîka li ser rejîma Esed hêliştin ku wilo sis bibe bikeve erdê û ez bawer nakim Sûrî ser nigê xwe bisekinê heger ev cezayê hinê nerabin. Elmanya jî şert û mercê xwe danî û ez bawer dikim di pêşerojê de te dît Ferensa û Berîtanya danûstandinê wana di va meselê siyaseta derve de ji berê ve hene. Ê Elmanya nû ne lê Elmanya rola wê di Ewropa de gelekî bihêz bûye û ez bawer dikim di pêşerojê de wê danûstandin bi hêzê Kurdî re jî hebin û wê bêhtir Elmanya danûstandinê xwe bi seraserê Sûriyê re xurt bike. Lê ez dixwazim bêjim jî em divê weke Kurdê Sûriyê, Kurdê Rojava bi zimanekî jî biaxivin. Ez nabêjim tev bibine yek lê bes daxwazê xwe bikine yek. Yanî niha kesê Kurd nexuyaye bi kîjan alî ve dixwazin Sûriye pêşeroj ve herê. Bi rastî eva hinê giring e ji bo ku karibê Elmanya jî li pişt wa daxwazê wan e bisekinê. Heta niha du hêzê Kurdî hene, du nerînê siyasî hene lê daxwazeke wilo zelal giring e ji bo ku ev hêzê navdewletî karibin piştgiriya Kurda bikin weke piştgiriya hemû pêkhatiyê dî ê Sûriye. Belê. Almanya kak Jiyan wê piştgiriya çi daxwazên Kurdan bike? Meselen eger Kurd federalî bixwazin yan jî otonomî bixwazin li gor nerîna te hikûmeta Almanya yan jî parlemana Almanya wê piştgiriya daxwaza wan bike? Bi rastî Almanya dewleteke federal e weke em dizanin û dewleteke weke Sûriye dewleteke gelek pêkhatî tê de hene, ê olî tê de hene, ê etnîk tê de hene, kesê ku gelek zimana diaxivin tê de hene. Ji ber wilo nerîna Almanya zelal kiribû di va salê çûyî de jî di rêya gelek kesê ku di melefê Sûrî de diaxivin Sîstemeke nenavendî ji Sûriyê re gelekî baş be. Lê Almanya her wiha dibêje miletê Sûrî bi hev re gereke bigihine biryarekê sîstema nû çaw bê. Em ez weke kesekî di nav Partiya Almanî de bi rastî min li ser vê melefî jî kar kiriye ez dibêjime Sûriye pêşeroj heke ne Sûriyeke nenavendî bê Wê aramî tê de çênebe. Me niha ji beriya hinekî we nûça ji Swêda da xuya kirin û ez bawer dikim hemû tevayetiyê Sûriye, kesê Dêrezorê jî û kesê Idlibê jî û ê Helebê jî nema dixwazin ku Şam tenê biryarê bistênê. Ji ber wilo ev daxwaza seraserê miletê Sûriye ye. Navê wê na ji navê federalîzmê aciz in, ji bo naxwazin Tirkiye aciz bikin ew tişteke dî ye. Lê ez wê baweriyê de me miletê Sûriyê piştî 60 sal ji hukmê Be'es Hukmekî navendî bû, mafê wa bajarê ê dûrî Şamê nebûn, nema êdî tê qebûlkirin. Bila navê bikine nenavendiya siyasî lê da naveroka wê na divê zelal bê. Naveroka wê na kesê Kurd divê îdareta xwe bikin, kesê ehlê Swêde îdareta xwe bikine, evahnê wê Sûriya timametî jî xurt bike. Em dizanin 40 sedî ji miletê dinyayê di dewletê federalizm de ne û ev dewletê nê dewletê herî pêşketî ne. Ji ber wilo di nerîna Almana de rengekî nenavendî baş e lê bi dawî divê biryara miletê Sûrî bi temametî bê û ne biryara Ehmed Şer û ew çend kesê ku bi hêza çek gihane Şamê ew ê nikaribine ferz bikine ser hemû pêkhatiyê Sûrî rengekî weke ku ew tenê dixwazin. Modêla Almanya ez dibêjim wê hinekî cuda be eger federalî yan jî la merkezî li li Sûriyê çêbibe. Mesela 16 eyaletên wîlayetên Almanya hene, federalî ye. Lê dîsa jî mesela biryara herî dawiyê dawiyê eger di meseleyê stratejîk de bin Berlîn dide ne? Rast e, lê biryarê ê ku mafê wa herêmê dî eleqeyê pê hebe Xurfa Perlemaniya Dodê de heye jêr dibêjin Bundesrat di wêna de jî ev herêmê dî dikarine wa biryarê hikûmeta merkezî bisekinênin. Yanî heger ew biryar werine standin divê bêhtirînê herêma razî bin ser. Lê ne derûriya ev sîstema Almanya li wir çêbe her sîstemeke federalî kak Dilbixwînê li dinyayê bi sedê rejîma hene. Divê her yek bi rengê welatê xwe pêk bêne. Ji ber wilo jî Ez bawer dikim hêzê Kurdî jî û hêzê Sûrî jî ê siyasî ê muariz li ser vê kar kirine. Yanî ji berê çend sala li ser vê mijarê hatibû axaftin, guftugo bûbû ka ew çawa bê rengê federalizmeke nenavendî li Sûriyê. Ji ber wilo divê ku hemû bi hev re rûnin û li ser biaxivin. Ji destpêkê ve weke niha hinek berdevkê Ehmed Şerah dibêjin na em federalizmê qebûl nakin. Bi nerîna min Ewropa wê vî rengê nê neqebûl neke. Divê ku hemû pêkhatiyê Sûrî û seraserê wana Kurd, ji ber Kurd netewa di du mezin di Sûriye de divê ku razî bin ji rejîma nû. Belê. Bi kurtî kak Jiyan pirsa herî dawî, tu ji bo 23 meha Şibatê kandîdî careke din ji bo parlemanê? Ez. Ev ez ez di parlamenterê Berlînê de me, parlemana Berlînê kak Dilbixwîn, ev hilbijartinên niha 23 heyva du ê seraserê Elmanya ne. Em ê piştgiriya partiyê bikin lê bes ez hetanî sala 2026 parlamenter im. Sala 26 wê ji nû hilbijartinê me yê Berlînê bin. Belê gelek spas te her hebî Jiyan Omer parlamenterê Kurd ji bajarê Berlînê.